رابە کورد و دەرەنگە ji xewê rabe rûşa tev çend sal êş û xerabe bilayekîtî doza tey birabe rabe kurd û derengê wisa nabe rabe kurd û derengê ji xewê rabe rûşa tev çend sal êş û xerabe bilayekîtî doza tey birabe rabe kurd û derengê wisa nabe boçi welatê Kurdistanî îro bin destmaye boçi zimanê Kurdî paşketî windaye çima halê Kurda ez benî her tim waye derdê dewleta Kurdî ji min re xewn û taye ev çi êş û derd û fermane axeware zilm û dem û dewrane felek li me neyare behra spî reş û sor li me har û sare em fetisîn em dimirin ji me tune çare kanî kanî mafê min ji mistan din erdê min fen û hîla guhertin navê bajar û gundê min qedexeye got Kurdî bal û zimanê min wê takengî Kurdno helal ve kuştina min kanî Mehsa Emînî kanî wax jiyanê destê sekên Xumeyni çûbar kir ji vê jiyanê biz ku keziyên Mehsa bûka Kurdistanê bu agirê azadiyê hem jiyanê rabe kurd û derengê ji xewê rabe rewşa tev çend sal êş û xerabe bilayekîtî doza tey birabe rabe kurd û derengê wisa nabe rabe kurd û derengê ji xewê rabe rewşa tev çend sal êş û xerabe bilayekîtî doza tey birabe rabe kurd û derengê شام و بغداد و انقره لگل طهرانê tenê ew dibin yek dest li ser Kurd û Kurdistanê mafê mirovan derewê li vê jiyanê ka edaleta dinyê xwedan çû goristanê me leşê xwe axan tev derew me kirin bav û bapîrên me destan wa ji wa bawer kirin me ax û malên xwe bira tev gorî wan kirin me tenê hiştin em xapandin em talan kirin wax gelo kanî Mehsa Emînî ciwan kanî Leyla Qasım Nalîn û Bêrîtan kanî Tara Xirbî Yesar û Beha Orhan tev canê xwe fîda kirin ji bo Kurdistan Kubanê Qamişlo Efrînê dil xemgînin Amed Kirkûk û Şengalê dinalînin Mehabat û Kelar û Keremên şabî mizgînin rabe kurd û ji xewê rabe bêdeng nemînin rabe kurd û derengê ji xewê rabe rewşa tev çend sal êş û xerabe bilayekîtî doza tey birabe rabe kurd û derengê wisa nabe rabe kurd û derengê ji xewê rabe rewşa tev çend sal êş û xerabe bilayekîtî doza tey birabe rabe kurd û derengê wisa nabe